Em ne bes meselen dewleta Osmanî tenê dewletê ey dewletê mezin bêj Amerîka bêj Brîtanya bêj van dewletê mezin Fransaya Almanyaya Belcîkaya wellahîn em vî tiştî em dibêhnin ber çav yanî ev mişka şermezar dikin vî tiştî ev ne tiştekî gelekî spî sûreteke spihî ye. Yanî me hêvî hebû ji van dewletê mezin ev tişt nanîban yanî nehêlabana a bi serê gerîla de ê yanî gerîla şixuleke mezin kire û û wextê li 2014 em derba lê zîdiya keftî teb'an li yekî nekeft li cemî alem bigerihî conî sayteke li cihê xwe de bû û hat qetil û qetil am kirin pîr û pîrê me kuştin û şiwixê me kuştin. Da ku xwişkên me revandin û tiştek nehêlan. Yanî bi vê halê nihanekê vedigerhê misadeka vî miletî kirin kêrna zilam nanê xwe heram ka. Nihanekê bi vê halê em dibêjin dewleta Osmanî em şermezar dikin wucûhekî mezin em em dipeyivin yanî vê dewletê şermezar dikin. Çawa yanî bi çi terîqê kimyawî yanî kimyawî heke wextê li Helebça dayîn Bi rastî min hemû berkeftin. Cihê kimyawî tê de barê alemek tê te kuştin û şebek tê de tê kuştin em gelek jê aciz dibin. Ev tiştekî ne li cihê xwe de ev şixuleke mezin e cerîmeke beşî e. Cerîmeke beşî e wextê di Helebça dayîn jî ew jî cerîmeke beşî bû û nihanekê ev jî cerîmeke beşî e û her li serê Kurda ye û her li fermana serê me van Kurda ye û me van bira ye me van Êzîdiya ye. Yanî her merceyê me hemûçka em hemû birayê dê kin em hemê em heke kurd bê û heke êzîdî bê û heke li muhim bi luxa kurdî bipeyivê lazim e zilam însanetiyê bimeşînê em vî miletî şermezar dikin vê dewleta Osman mezin şermezar dikin 24 saet li ser serê me heke heke bê ev teyara lê da texsîr nake ev teyara lê da van saroxa birê li tê van Çiwayê wan wêran dike, dîmê van agir bi vê bombebaranê yanî texsîr nekire li 24 saeta li ser van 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 çiwa û van minteqê digerîla. Hêviya me ji Xwedê ew e em em hêviyekê ji van dewletê mezin dikin ev vî tiştî ve raban û gerîla tiştekî mezin e û 2014 gelek ji me re kirin camêra hatin rê ji me re vekirin û xelas kirin û Me hêvî ji Xwedê hene wela hîn vî tiştî bisekinîn û vê kimyawiyê nehêrin caka di vê kimyawiyê berden û vê kimyawiyê bombebaran bikin bi serê miletê Kurd de. Xwedê taybet ji Êzîdiya bera taybet ji Êzîdiya Êzîdî jî bera ramene ser xwe bera vî tiştî ser xwe qebûl nekin û em taybet miletê Êzîdî wextê camêra nanek dayîne me û camêra wextê hatîn pêşiya me û dayikê me xelas kirin li vî ciwayî de û xwişkên me xelas kirin û ji reqa xelas kirin ji Derek nema heke meselen êka me ya li kî de be li destê van hovana de teb'an dihatin xelas dikirin. Em hêviyekê ji Xwedê dikîn gerîla bi ser bikeve. Xwedê dewrê gerîlya li vê fermanê ma êk nedî xêra wan. Êzîdiya vê rabûn dîsa ew bûn. Xwîna xwe dan, te'b dîtin, zehmet dîtin, şehîd dan. Ê ma ve bi êzîdiya rawewî dîsa xêr wan nebû. Ê Xwedê Tirkiya DAIŞ'ê di wê ji Tirkiya nayê xeber dan heka dewletê ê Ê di navnetewî ê di uzma rabûban vê neheqê ve geleka qenc bû. Bes êk ranabê hiqûqil însan dewletê mezên yanî diwelîyen memnû e ev kimyawî. Ê vê xwedê ji mujteme xwestin mujteme êzîdiya jê tê xwestin û jê a metlûba mudahera rakin û telba xwe li dewletê ê di uzma bikin. Mudaherê xwe de ev em vê yekê qebûl nakin û şermezarê dikin vî kimyawê li gerîla de. Tiştekî neqanûnî ye, diwelî ye ev. Ne gerî na li çi miletî bide kimyawî neyê qanûnî ye. Ê bi xwedê ê jê bê û pê ve re nebê şermezarî ye. Çi dewlet bê ê jê bê û vê dawê re nebê bi xwedê şermezarî em şermezarê dikin û eyb e ji wan re lê ev şixuleka qanûnî ye memnû e ev û hemî zaro ne û pîrek in û kalemêr in û gerîla ne û şixuleka xelet nekirine ew bi xelkekî belengaz ve radibin ev memnû e diwelî ye memnû e. Heke dewletên navnetewî pê ve re û van gelek qenc bû.